Doktor Îsmaîl Kamil. Kak Îsmaîl xêratî doktor tu baş î? Serçavê min tu çawa yî baş î? Ew ez mîkrofon cem te be. Vaye tişek nabe. Ha tişek nabe tişek nabe. Doktor birev destê te be. Doktor çawa yî tu baş î? Baş im bira tu çawa yî baş î? Min mesaja te gudarî kir giring bû. Behsa Amûdê kir tu ji Amûdê yî. Min ji ber wilo min got Amûdê wî jî anî. Doktor Îsmaîl Kamil ji Amûdê ye. Parlamenterê berê yê Swêdê û serokê Konfederasyona Komeleyên Kurdistanê ye li Ewropa. Doktor berî her tiştî çawa dibînî tu? Çawa bû? Wellahî gelekî bi dilê me ye. Dilê we ye. Ême me digot belkî nêzîkî 10,000 hazir bibe. Lê maşallah zêde ne. 3000 însan hatiye. 25,000 hineka got, hinek dibêje 30,000. Hevalên derketin û jimartibûn digot gelek e. Gelek e ne? Lê a muhim ew e bi rastî a herî giring. A herî giring îş her çar perçeyê Kurdistan Kurdistaniyê me hazir bûne. Hinek nûnerê Rûsya jî hazir bûne. Kurdê me Yêzîdî û ewana ew dîtin. Ez li wan gerê em carekî dî xwe digoze wan naskirin bidim lê ez bizanim kî de ne. Qerebalixe. Lê qerebalixe a daxwaza me ew bû û eva çar sal ez xwe jî wekû serokê Konfederasyona Ribenda Kurdistanê hewl didim yekgirtina me serketina me ye. Yanî kongrê me yê di duwa jî li Berlînê berî sê meha ku me kir di bin wê navê de yekgirtin serketin e. Bi rastî Yanî daxwazê me ji bo Kurdistanê eşkere ye. Îtir gerek tu nakokî di nav me de tune be û vê carê Newroza me ji bo piştgirtiya Rojavayê Kurdistan bû. Yanî di kongrê xwe de me biryar dabû em piştgirtiya Rojavayê Kurdistan bikin ji ber roja me yê li kon wiqis Kurdistanî ji her çar perçeyê Kurdistan beşdar dibin. Nakokiyê xwe gelek caran dê mirov derve bihêle. Madem em ser pirsa Kurd yek in, ser daxwaza miletê Kurd yek in, mafê rewayê miletê Kurd gelek gelekî rehet be. Em karibin tiştê xwe bidin xuyanîkirin, îtir kî diçi bila biçe. Ewa Rojavayê Kurdistan e. Wekû Konfederasyona Revenda Kurdistanî me çend xal daniye. Xala yekê ew e ke ew nasname ji Kurda hatiye stendin li wan vegerînin. Erdê Kurda ji wan re stendiye li wan vegerînin. Efrîn, Serêkaniyê, cêdî tirî ki Kurdê me aware bûne vegerin bajarê xwe, gundê xwe, malê xwe. Navçeyê Kurdê mayorîtê tê de Kurd be, gerek bi xwe serperiştiya wî welatî yanî wî perçê bike. Zimanê Kurdî gerek bibe zimanê didwa ji ber îro ro 20 prosent miletê Sûrî 20 prosent jê Kurd e. Netewa didwa ye. Sûriye ne wekû Iraqê jê. Yanî Iraq du netewê giringî hene. Li Sûriya sê netewê giring û neteweyekî çara jî heye. Kurd neteweyê Kurd ê didwa ye, Elewî nêzîkî 15 prosent, Dirûz nêzîkî sê çar prosent heye, grûpê biçûk û biçûk heye. Yanî mero kar bêje Sûriyake nuh pêwîst e ew Sûriye çend rengîn be, pêwîst e ew Sûriye ne merkezî be. Pêwîst e ew Sûriye ez federal lê dinerim, hinekî dî ne merkezî lê dinerim. Muhim yek e, daxwaz yek e. Her welatek ke perçe dibe, hikûmetek merkezî dibe. Dem nerin destûra Sûrî nuh hatiye pêşnêşkirin, yanî qet guh nade daxwazê miletê Kurd li Sûriye. Me ewa jî bîra me de bû ji bo wilo me biryar berî sê meha da em ê ji bo Kurdistan bikin. Bo Kurdistana Rojava bikin. Yanî ê do pêr şerê Kurda dikir li Mûsilê, li Serêkaniyê îro ro deselatdar in. Belkî xwe guhertibin lê guhertin ne bi dev e. Pêwîst e pêwîst e ew guhertinana bi rastî bê xuyanîkirin. Yanî a herî kêm gerek îro roja Newrozê Ehmed Şera bigota Newroz pîroz be. Negot. Negotiye heta niha. Gerek û nabêje jî yanî zane dibêje hinek hevalê wan ez ê gudariyê dikim dibê em ana li hevdû bikin dûr em ê bikin. Lê bi xwe biryar didê wê kî têkeve mehkema destûrî. Xwe biryar didê serê 33% Parlamenter ew ê deyne. A herî giring biryar daye gi komîteyeke bilind, bala, ew ê deyne. Ew komîta bala dawî kandîdê perleman qerarê li ser din aya wê bên yan ne wekû Îranê dizane. Yanî bi rastî bêdeng in belê lê heta niwa ew sîgnalê hatine. Signalekî gelekî xerab e. Gerek Kurd dengê xwe bikin, bibin nav Drûza, bibin nav Elewiyan, bibin perçê dîtir. Ji ber em nikarin desalatiya Şamê têxin destê xwe. Lê desalatiya navçeyê Kurdî em karin. Gelekî spas doktor.